Şehîdê min xwe tenê ne, şehîdê Kurdistanê tevî. Vê êş û elema min ez dikişînim miletê Kurdî ro tevî be. Êşa min bawer ke nemaye. Dora xwe êş nabînim, elem nabînim. Înşallah daxwaziya min ji Rebê li jor û ji gelê Kurd û serokatiyê yekî wek hêvîtî û biratî, aşitî were bikeve nava min, kurê min bibe yê daweyî. Daxwaziyê min ev e. Bi rastî daxwaziya me bi ecel û lez aşitî were. Çiqa pêgav zû bayê avêtin wê ji bo miletê Kurd ji bo miletê Tirk jî bi başitî were înşallah. Daxwaziya me ev e. Em hîvedar in jî bi vana serkevin. Ji serokatiyê jî û ji dewleta Tirk daxwazê me ev e. Ez çi bivêjim hindik e yanî gerçekten hindik e. Gelek êş û bi elem e, bi keder e. Yalnız înşallah serkeftin wê bibe ya Kurda. Çar perdeyê Kurdistanê tevî wê bibe yek înşallah. Daxwaziya me ew e, serkeftin ji we re jî û ji gelê Kurd tev re. Daxwaziya me aşîtî, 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 aşîtî heta sonê aşîtî.